هاتنا شاندین بلندین وڵاتان ji bo hewlêrî û civîna wan digel rayedarên Herêmê de wek amajeyek ji bo temama nizîkbûna dema destpêkirina operasyona kontrolkirina Mosul lê tê temaşekirin. Demê nêzîkbûna operasyona kontrolkirina Mosul zortirîn axiftin û behs li ser tê kirin. Ku bi kontrolkirina Mosul Daeş darbeyeke mezin berdikeve û hebûna wê li Iraq berevdawiyê diçe. Tenê li sê rojan de sê şandên bilindên serbazî û diplomasiyên herîyek li welatên Brîtanya û Almanya û Amerîka seredana Herêmê kiriye û digel rayedarên bilindên Herêmê de civiyane. Li tevaya civînan jî de pirsa berhevkariyan ji bo kontrolkirina Mosul û babetê serêkê gotûbêjan bûye. Ursula von der Leyen wezîrê berevanê Almanya piştîwêyekê şeva 22 Eylûlê birêya firga hewlêrê vegayê Herêmê ji bo roja pişra lê pîrmam digel Barzanî de civiya. Wezîrê berevanê Almanya di konferanseka çapemeniyê de ragihand. Pêşmergel operasyona kontrolkirina Mosul de rolên bêtir dibîne. Welatê wî jî berdewam dibe ji piştevaniya bêtira pêşmerge. Nicht nur in den Bereichen der wirtschaftlichen Zusammenarbeit, in den Bereichen der ئێمە وەک ئەڵمانیا پاڵپشتی هێزەکانی پێشمەرگەمان کردووە و بەردەوامیش دەبین. لە ماوەی ڕابردوودا هێزەکانمان ڕاهێنانیان بە 10,000 پێشمەرگە کردووە. لە ڕووی هاوکاری چەک و پێویستی سەربازیشەوە بە بەهای 90 ملیۆن یۆرۆ چەک و کەرەستەی سەربازیمان پێشکەش بە هێزەکانی پێشمەرگە کردووە. لە شەڕی کۆنتڕۆڵکردنەوەی مووسڵیشدا پێشمەرگە ڕۆڵێکی گرنگی دەبێت و وەک 2 ساڵی ڕابردوو کە بە هاوبەشی کارمان کردووە. Euro hier für die Peşmerga geliefert. Hevden Barzanî jî regan seredana şandê welatan ji bo Herêmê dikevane berhevkariyên kontrolkirina Mosul da ye û hevkarên Almanya jî rolên mezin hebûne li şerê dijî Daeş. Hem serdaneş wekû hemû serdanekanî tirî derfetekî baş bû bu her du lawan bû ew ya li gorî bîrora bikeyên û basî ew xalanane bikeyin ke giring in bu her du laman û êsteş babetî here giring bû hemû lehek babetî ڕزگارکردنی مووسڵە. ئێمە گوێمان لە ڕێی ئەوان گرت و خۆشمان بە دوور و درێژی بووچوونی خۆمان باس کرد بۆ ئەو کە چۆن دەکرێ و بە چ شێوەیەک و ئەو اتفاقی کە کراوە بینی وەزارەتی پێشمەرگە و وەزارەتی دیفاعی عێراقی. Dêkevanê berhevkarên operasyona Mosul roja yênî fermandeyê navendiya hêzên Amerîka bi hevaltiya şandekê bilindê serbazî û diplomasî gaye hewlêrî û li pîrmam digel Barzanî de civiya. Malperê Serokatê Herêmê amaje bû yekê da dê civînê de berhevkarî ji bo prosesa kontrolkirina Mosul û hemahîngên navbera pêşmerge û hevpeymanan û hêzên Iraqî gotûbêjkirine. Seredana Wezîrê Berevanê Almanya û fermandeyê navendiya hêzên Amerîka ji bo Herêmê û civîna wî digel Barzanî li piştî wê yekê dihêt. Ku şeva 22 Eylûlê Michael Fallon Wezîrê Berevaniya Brîtanya û şandekê hevaltiya wî geştine Herêmê û ji bo roja du fira digel Barzanî û Nêçîrvan Barzanî civiyan û pirsa kontrolkirina Mosul gotûbêjkirin. Evseredana berpirsên bilindên serbazî welatên hevpeymanên nêvdewletî dijî Daeş ji bo Herêmê piştî daxuyanên rayedarên serbazên Iraqê û Herêmê û Amerîka dihêt ji bo nêzîkbûna dema destpêkirina operasyona kontrolkirina Mosulê.